Birêz Abdullah Zeydan kerem kin. Belê ez ji destpêkê tevay beşdervanan gelê me yê hêja, gelê me yê her derekê me temaşe dike, taybet jî dayikên aştiyê, gelê me yê rûmetgiran, hevalê jin, ciwanên qehreman û berpirsyarên saziyên me kit kit em silav rêzê xwe ji wan re pêşkeş dikin. Navê min Abdullah Zeydan e. Ez Geverê hatime dinyayê. Ez awahî saz im. 2012 da hêj pêvajoya aştî û çareseriyê dest pê nekiri. Ez tevlê partiya me Aştî û Demokrasiyê bûm. Piştî ez tevlê partiyê bûyme sê salan min nav rêxistina navça Geverê û meclisa Geverê cih girt. Piştî wan keda sê salan sala 2015 devlet serê gelê me yê rûmetgiran ez bûme parlamenterê Culemêrgê. 2016 wek darbeke siyasî em hatin dilgirtin, rehîngirtin. Pênc salan pehtir em girtîgehê de man. Piştî em girtîgehê derketin jî wekî tevay hevalan peyvirek me hebît, fermiyet, fermiyetê de hebît nebît, me ji bo partiya xwe, ji bo gelê xwe, ji bo tekoşîna xwe xebat kirîne. 2022an meha Tîrmehê kongra me ya mezin da ez bûme endamê Meclisa Giştî, Partî Meclis Üyesi. Vê derê jî nav komîsyona saziyên sivîl û komîsyona berfirehkirina civakî wek berdevkê Serhetê em nav xebatan dabûn heta kongra dawî jî me xebatê xwe dewam kirin. Piştî hingî jî hilbijartina derbasbûyî jî Culemêrgê û herêma Vanê û Elbakê û Payîzawa û Vestanê jî em nav xebatan dabûn. Belê hûn dizanin em rewşeke giran da derbas dibin. Îro ke tecrîdeke giran ser Birêz Öcalan berdewam dike mixabin sê saleh pihtir e dengê Birêz Öcalan nagihîşt civakê. Em vê tecrîda giran şermezar dikin. Lewra em dizanin ku dema dengê Birêz Öcalan gihişt civakê li hem herêmê hem ji tevayî Rojhilata Navîn aşitî pêk têt. Hêviyên aştiya civakî zêde dibin. Vê gavê hevceya herêma me jî, hevceya gelên me jî ew e ku aştiyeke civakî pêk bêt. Ew e jî elbet girêdayê dengê Birêz Öcalan e. Ji ber vê yekê hevceye ew tecrîta giran bêt şikandin. Hûn dizanin girtîgehan da îro roja 45ê ye hevalên siyasiyên girtiyên siyasî çalakiyek dayîn destpêkirin. Ji bo azadiya Birêz Öcalan û pirsgirêka Kurd aliyê demokrasiyê ve çareser bibîtin çalakiyeka birçîbûnê, greva birçîbûnê dayîn destpêkirin. Hêviyê me ew in ku desthilatdarî vê bangaweziyê bibihîzitin. Daxwazên van hevalên me bînin cih ku hindî girtîgehan da darbest nederketine ew daxwaz bên cih. Ji ber van daxwazan îro ke dayikên aştiyê jî evladên xwe, zarokên xwe xudan di derkevin her derekê nobeta edaletê dayîn destpêkirin. Em bangawaziyê gelê xwe jî dikin û piştevanî piştgiriyê bidin dayikên me ku darbestên evladê wan girtîgehê da nederkevin. Îro ke duhê hûn dizanin nehê mehê bû Parîsê sê hevalên jin siyasetmederên Kurd hatin qetilkirin. Salvegara wê ye. Em vê qetlîamê jî şermezar dikin. Em hevala Sakîne Cansiz, hevala Leyla Şaylemez, hevala Fidan Doğan jî bi rêzdarî bîr tînin. Belê em bernamzet in. Em talibê xizmeta gelê xwe ne. Em tevayê hevalê me yê bernamzet armanca me ew e ku em partiya xwe xudan biderkevin. Em gelê xwe xudan biderkevin û gelê xwe re xizmet bikin. Ji ber wê yekê heme hevalên me ük di qîmettir in, ük di çêtir in. Em rê hevalê yük dine. Em doza me yek e, deva me yek e, êşa me yek e. Ji ber wê yekê em ne raqibê têk dine. Em dizanin raqibê me bellî ne, yê zulmê gelê me dike, yê qetlîamê gelê me dike, yê şaredariyê me gasp dikin bellî ne. Em dê hember van. Nêrxêt mirovaniyê, nêrxêt gelê xwe biparêzin. Ji ber vê yekê ez serkeftinê ji tewayê bernamzetê xwe, hevalê xwe dixwazim. Em dizanin kî ji me bête hilbijartin bila bête hilbijartin, serkeftin ya partiya me ye. Lewra me fikriyatek heye, me paradîgmayek heye. Çerçeva vê fikriyatê em bawer in em ê ser jî bikevin. Evet değerli halkımız. Em komî ser hev bikin dema we. Beni. Değerli halkımız öncelikle hedefimiz halkımızın desteğiyle bütün belediyelerimizi kayyum gaspından kurtarmaktır. Bu 8 yıllık kayyum dönemi bize göstermiştir ki Van'ın hiçbir temel sorunu çözülmemiş, aksine bütün sorunlar daha da derinleşmiştir. Halkımızın mal varlıkları, taşınmazları dahi yandaşlara peşkeş çekilmiştir. Biz şehrimizin, kentimizin bütün sorunlarına hakimiz. Bütün sorunlarını biliyoruz. Ve bütün bu sorunların çözümüne yönelik katılımcı bir anlayışla gecemizi gündüzümüze katarak halkımıza hak ettiği hizmetleri halkımızla birlikte sunacağız. Evet sorunlar var. Ağır bir tahribat var. Ama bizim de kolektif katılımcı bir gücümüz var. Demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü paradigmamız ve yerel yönetim programımız çerçevesinde kentimizin bütün meslek odaları, demokratik kitle örgütleri, emek örgütleri, çevre ve ekoloji alanında önemli çalışmalar yapmış dernekleri, kadın meclisleri, halk meclisleri ve gençlik meclisleri ile birlikte bununla, bu katılımcılıkla, bu koordinasyonla kentimizin bütün sorunlarını çözeceğiz. Bizim bu kabiliyetimiz, bu gücümüz var. Kentimizin kentimiz biborin dema we tamamiye gotinê xwe dawî bêjin û biqedîn. Belê. Kentimizin bütün temel sorunlarını bütün yapılarımızla, kentin dinamikleriyle ortaklaşa çözeceğiz. Belediye gaspıyla işten atılan emekçilerimizi tekrar işe alacağız. Kürt diline yönelik saldırılar karşısında Kürt dilini koruma adına belediye bünyesinde Kürt diline ilişkin ve diğer başka dillerde kendi dilini, kültürünü geliştirmek isteyen halklarımıza da imkan yaratacağız. Kendi kültürümüzü koruyacağız. Kapatılan derneklerimizi tekrar açacağız. Biz halkımıza güveniyoruz. Kolektif, katılımcı bir anlayışla bütün sorunları çözeceğimize inanıyoruz. Tüm halkımıza saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Em jî spas dikin ji birêz Abdullah Zeydan re.